Temaşevan hêja ew deme û hemû demê ve baş. Hîwadarim her baş û sax û silamet û bê bela û bê muşkile bin. Kêfxweş im ku careke din di bernameyekê din de di xizmet ve yê rêzdar de me bo pêşkêşkirina ba mijareke din û babetekî din. Berî ku em bername xwe dest pê bikin bîra we neçe subscribe ya an ku abonman an ku îştiraka evê kanalê evê jorê bîra we neçe. Hem bo dewlemendiya kar û xebata medyayî hem jî bo ew ku ûm vîdyo û berhemê taze zûtir û bi wextê xwe de werbigirin û vîdyoyê tazetir werbigirin. Abonman çi mesrefa wê çi ne, çi xerca wê çi ne ne, hinek zehmetekî biçûk dest pê dikê de hinek hewsele dixwaze û herine na jora Youtubê û vê derê malpera ME 24 Kurd, ME 24 Kurd ya me 24 Kurd Peyda kin û wê derê ew ciyê ku diyar e wê derê klîk kin ya bitekînin û otomatîk dibine abonman. Û çi nigeraniya wî jî çi ne, çi xerc û mesrefa wî jî çi ne ne û ne heta nav jî diyar nine yanî eger nigeraniya navê xwe jî bin. Her bijîn û serkeftî bin, em hemû bi hev re baş û dewlemend in, her başî û her xweşî, her bijîn û serkeftî bin hetanî demkitin. 200 metre cihê xwarin çêdikin ji me dûr bû bîna xwarinê dihat. Tu birçî ya, pozê te hesas e. Dihatin qerewane doz dikirin, tebeq bela dikirin. Piştî digot hadê hazir bin em ê nan bela kin paşê de di yekî kîrê xwe derdixist digot çirr nava xwarinê mîz dikir digot êca bixwin. Ya belxem diavêtin. Digot hadê pênc heb cixare têxin devê xwe. Hûn ê cixare bikişînin. Pênc heb cixare dikirin dev pê dixistin. Du hilm lê diket digot bitemêrin, bixwin. Îcar cixare dixwî nîv saetê dinê sancî dest pê dikir. Ew dilê te li hev diketin, tu vedereşiyayî. Îcar digot tê vê vereşandinê balêsî, tê paqij bikî. Te davêtin îcar te nedikir. Îcar bi kulma mesela sê heval çena wa şikandin. Yek jê ji xwe tam şikestibû, vê paşê wî ew kiribûn. Çima ku nalast, tê bi zimanê xwe ne dalêsî, ku nedilast radibû peyna lê dixistin, çena wî li erdê ser betonê, çena wî şikest, ji pola ew pêvegirê dabûn, heta ji hepsê jî derket wisa bû, êdî ana nizam li heyatê ne li heyatê ne. Ev van axwa çêdibûn. Tu diçû mehkemê jî wisa bû, bi rê de. Serê sibê te di diya de radikirin mehkûma, digot mehkema we heye. Niha de wê te bibin di diya de radikirin. Îca di wê korîdorê de, kolanê de şeş heft saet êdî lêdan û çêr bûn û tehdît bûn. Digot hûn ê li mehkemê xeber nedin. Hakim çi got hûn ê bêjin rast e. Hûn ê îtiraz nekin. Ya jî em ê li we ewha bikin. Îcî li hev siwar dikirin, di erebê de siwar dikirin, tehm didan. Ciyê deh meriva 30 meriv tehm dan. Mesela di hucrê de ciyê meriv kî bû? 60 meriv bi cî kirin. Şeş saetê dinê derî vekirin tev li erdê ketin. Anê wexta însan ew ha li hev ew dibe xwey naçe nayê tevizî bûn. Hemû li erdê ketin. Ewsa zilim ew dikirin. Paşê digo hadê wilan Berf mesela hatibû. Li wê hewalandirmê de spî berf bû. Derdixistin, tazî dikirin. Digo bi singa xwe wê nivê berfê paqij bikin. Wê hewalandirmayê bi wî awayî ew dikirin. Dibirine digo em ê we bibine banyoyê. 15 meh me xwe neşiştibû. Yanî me av nedîtibû. Îdî çe evan di çermê me de wek hêkê teyrika wisa leke, qehwerengî leke çêbûbûn. Canê me tev bûbûn kêç. Îdî ewha bi ewka bi lepa me top dikir. Bi vîya wê ew bû. Îca piştî 14 meha got hadê em ê we bine hemamê. Ewlî kêfa me hat. Me birine hemamê. Îca hemamê tu rûdinê avê du tasa li xwe dikî, tu serê xwe sabûn dikî dibirîn. Birîn. Îca dest bi lêdan û çêra kirin. Ûnan kurê namûsa we zêda avê xebtan av qediya, ava germ. Îca bi xortimê ava cemdî li te dikirin. Ê tu jî dixwazî ew sabûn here dilerizî. Di wexta ava germ te kir paşê ava cemdî pir tesîr dike. Û da paşê digot hatê xwe dirêj kin. Winê bi erdê re singa xwe di erdê din winê erdê paqij kin. 100 metre heta ciyê ku tu li wê dimînî te bi wî awayî dibirin. Îca te dikirine zikê qawişê. Îca heval diketin şûna tuwaletê bi tasa avê li hev dikirin ku wê qirij mirij ser xwe paqij kirin. Goya tu çûyî banyoyê. Awa bi van tişta ew dikirin. Belê. Lewma yanî di van vê zulmê de hele ew gû xwarin, gû didane xwarinê. 18 di 30 hucra 36a qata yekemîn hucra 8, 9, 10 tije kiribûn gû, hewz çêkiribûn. Îca davêtin digot sobe berî biket ê divê de û tê gû bixwî. Bi van zulma dikirin. Mesela carkî 10 heval birin li wê dan rûniştandinê piştî 16 saet derxistin ew heval hêşîn bûbûn canê wan. Ji xwe wê çaxê me dît demek ew asît toksît ew tesîr dike însan çawa mor dikeve. Me wê çaxê dît. Belê. Heval te de ji bo ku evê dinê ew bikirin digo digihîştin te tazî dikirin pênc şeş heb job di xwîna wî radikirin. Îca xweyn davêt. Ew însan dikete erdê wexta jopê dikişandin îca ew jopa pîs û xweyn dikirin devê yekî dinê. Belê. Heta digo pêş ba ba babo kurê ba kurê wî jî ey ew kara dikirin bi babo kurê. Wan jî kiribûn dê hem li kur hem bavê kiribû jopê derxistibûn ev dikiribûn. Evana pir bû 122 kes sa kirin. Çimkî wexta Parlamenta Ewropayê hevala hemû navê xwe û îmza xwe jî avêtin dane wan ku li me wa kirine. 122 meriv wisa kirin. Yani wisa çeşîd bû îca evana ê ku me dîtiye. Li hin qowuşê din jî yanî ew der her qowuş bi serê xwe romankî ye ha. Bi vî awayî bû. Her alîkî her bendekî çîrokekî xwe heye bi awayekî. Her beşekî wisa bû. Yekî mesela rokê ji mehkemeyê min anîn min hêrt zabil dorê civiyane wî tazî kirine cixare kirine xwîna wî pêxistine cixare jî hatiye bi ew kî ve zeliqiye dişewitine û eviya qarewar dike wana jî çepka dixin dikenin. Ew xwe tiştê heywanî dikirin yanî nayê yanî aqilê însana qebûl nake. Û ew girtiyana jî hemû Kurd in, hemû jî Kurdê deverê. Hemû Kurd bûne. Hemû Kurd bin çend heb çepê Tirka jî anîbûn lê ew jî Kurd bûn yanî çepê Tirka de ew jî Kurd bûn anî. Dema ve dema hindê peyda dikir hûn bi hev re hinek qisa bikin ya bikarin qisa bikin. Dem bi dem me hinek tişta da ber xwe. Êdî pêwîstiya me axaftina hebû. Mesela haya me ji dinyayê tune bû. Televizyon tune, rojname tune, radyo tune ye, serdan tune ye. Ev ê di sicnê de, tengehê de, hucra de me nava xwe de xeber da. Navbera heft heft û nîva de esker leşker ku diçûn xwarin marin ya îşê nobet bigortina. Nîv saet me bi hev re tişta digot. Ji xwe ana pir heval hene. Em bi navî bi nav ev hevdû nas dikin me hevdû neyîtiye. Çimkî em hevdû nabînin me kirine qulika di wê de ema em navê hev zanin me hevdû neyîtiye. Pir heval hene wisa. Îca me xeber da me got ku anî birê de Em wexta divin mehkema di cihê qowişê dinê de jî meriva eynî cî de em wa bipirsin law çi heye çi tine hûn li kîja qowişê ne belkî em hinê xebera ji hev re bînin. Ama lêdan jî hebû me wa lêdana de ber çavê xwe ji bo ku heval bidin xeberdanê behs bikin ka kîngî hatiye girtin li derva çi heye çi tine ye pêwîstiya me bi van xebera hebû. Evana wa em me derbas dikir yanî lêdanê jî dida ber çavê xwe lê pêwîstiya me hebû. Belê. Ser vê halî de ser ew hemû eşkenca bi vî avayî hovane gelek cara ji berxwedanê we çêbûne, gelek cara we nerazîbûn bi awayekî din nîşa daye. Dasta çîroka wê hindê hat bas dikirin ku ji xwe mirov çîrok dibêje bare weko bi vî awayî hatiye gotin li Çend hevalê we xwe dişewitînin bo ew ku nerazîbûna xwe nîşan bidin. Gelo ew ew bi çi awayî bûye? Êne wan hevalê ku ewilî kak Mezlûm Dogan di 21 Adarê Newrozê de ewî xwe daleqand. Belê. Protesto kir wê ew kê. Piştî wî çar heval çimkî beriya wî.